اندامê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Salih Cemîl Umer got ji destpêka şerê Sûriyê ve nerîna me wekû Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê me çareseriyek siyasî ji qeyrana Sûriyê re dît, diriya hevdîtin û diyalogê û me dixwest yekrêziya navmala Kurdî biparêzin. Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Salih Cemîl Umer ji bo arkê derbarî civîna ku di navbera Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û pêşveroya Demokrata Kurd li Sûriyê ragihand ku ji destpêka şoreşa Sûriyê berî 8 salan û heta weke îro partiyê hewl daye ku bi berdewamî hevdîtinan digel tevgera Kurdî û Partiya Pêşvero pêk bîne û bi me re parastina yekrêziya navmala Kurdî û berdewamî partiyê hewl daye nakokiyan pêşnigeh bike ji bo berjewandiya pirsa Netewîya Kurdî. Herwiha serkirdeyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Salih Cemîl Umer got ku îro navçe di qûnexeke hestiyar re derbas dibe û pêdiviya me bi yekrêziyê heye û ez bihêvî me ku ev hevdîtin bikevin xizmeta nerîna Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê de ya ku bûye nûnerê Kurdên Sûriyê di cîhanê de.